Xuşk û birayêt hêja û berkeftî, pêşmergêt qehreman û serbilind, qutabiyêt serkeftî û serferaz, malbatên hêja û berêz yêt qutabiyêt xoştivî, amadebûyêt hêja, gelek bi xêr bên û ez gelek xwe bextewer û keyfxweş dizanim ku ev rû lêre ez yê beşdarê vê ahengê dikem dike hengû ahenga serkeftina van qutabiyêt ku di qonaxêt xwîndinê de pilayekê bi dest înay. Pêş hemû tiştekî ez pîrozbayeka germ li hengû dikem û hîvîdar im hemû qonaxêt jîna xwe de serkeftî bin û pilayekê wergirin. Xwişk û birayê têja, ev rû minasibeteka dî şewîş 11 Eylûlê ye. Berî 52 sala vê zaxwê yekemîn berengarbûn ge dijminê hov û sersext û dagîrkerê welat e. Zaxo welameka we da vane ku hîvî û umêd bû miletê me vegerandin û bersiveka we da dijmina ku Kurdistan cihê dagîrkirinê niye û her kesê qesda dagîrkirina Kurdistanê biket dê îlla berev şikestê û rûy reşiyê çît. Zaxo bûye pêşeng yê xebat û bizaveka rizgarîxwazî ya netewa me ku heta ev roj berhemê zehmet û xebata wê şorişê em ê dixwîn û înşallah dê berdewam bîn li ser wa bîr û bawer û wa prensîp û wa mebadi'ê ku şoreşa Eylûlê li ser hatiye avakirin û dê roj bi roj zêdetir înşallah destkeftî bo welatê xwe bo gelê xwe dest înîn. Ez zorî keyfxweş im min dît ku alayê Kurdistanê lêre hengû bilind kir. İnşallah def alayê heyê bilind û bilind bît û dê alayê serxwebûna Kurdistanêş inşallah bilind kir. Herçend e hindek cara axiftin tat nekirin ku dewleta Kurdî xewn e we zehmet e bête dî yanîş qonaxa hindê nehat. Bersiva me bû wan axiftina ew e. Serxwebûn û mafê çarenûsa miletê me xewn niye. We eger ew xewn têbgen, me pêxweş e bo bi dest înan û gihiştina wê xewnê bimrîn, belê waqiekê qebûl nekeyn ku mafê çarenûsê miletê me tê dayê diyar nebît. Ber wê yekê ez ê pîvî me ku bi hîmmet û zehmet û mandîbûna hengû hemiya dê geyne wê rojê ya ku miletê me hîç miletekê dî rojhilata naverast da û di gorepana nêvdewletî de kêmtir nabît. Hing lazim e li bîr nekin ev zehmet û xebata bab û bapîrê tingû kêşay û ev roje avedan kirî û em geştiye vê rojê, berhemê wê ew e ku hing ev rû bi azadî û bi serbilindî di welatê xwe de dijîn. Tirsa çi dagîrkerekê li ser hingû niye. Hukmê hîç desthilateka biyanî li ser hingû niye. Hing sahibê qedera xwe ne, hing sahibê welatê xwe ne, hing sahibê desthilata xwe ne. Zora li me qonaxêt seretayiyet xwendinê de mêjûya miletê dît xwend. We zor bi zehmet bû em bibînîn ku edalet behsî mafê miletê me bête kirin. Şukur bo Xwedê, bo zehmeta wa pêşmergêt qehreman û bi taybet xwîna wa şehîdêt ku xwe kiriye qurbanî bo evro hing bi azadî lêre çina kitabxanê û dersa xwe mêjûya miletê xwe wekî hey dixwînin. Rast e hêşta qonaxê zor yê li pêşingo hey û ev e belkî seretaya xwîndina hingû bît. Xwîndinê zêdetir dê hingû baştir pê gehînît û hindê ku li dahatî de welatê xwe de bibine serkirde û. Bibine birêveberêt şolê û zêdetir hing xizmeta welatê xwe bikin. Ew qutabiyê ku ev ro xwe bi xwînê ve mandî diket, min çi şik tê de nîne, dê dahatî de bîte kesek ku hemû miletê me şanaziyê pê biket, bibine cihê serbilindî û serfiraziya binemalê xwe û malbatê xwe û bibine cihê umêda miletê xwe. Înşallah dê serkeftî bin û dê her û herîş serbilind û serferaz bin we dê het xweşiya da jî. Pîrozbayê lingû dikem nisbeta ev parkî hû ya xweş hingû lê re çêkirê wela cihekî zorê xweş e. Înşallah li hingûyê pîroz bît û dê berdewam bin li avakirina welatê xwe. Û ev eş êke li wa nîşanê ku zor di ber çav ku ev desthilata vê gavê heyî berev avedankirina welatê xwe bo xizmeta welatê xwe bo xizmeta hingû çil mecalê xwîndinê çil mecalê avedankirinê de teqsîrî nekiriye. Hege kêmasîş hebin hêşta qunaxeka zûra dirêja li ber me înşallah ew kêmasîş namînin we eger umêd û hîviyê hingû hêşta mabin nehatbine cî hêviya Xwedê dest nav destê yê ku dida piştîvaniya hingû hemiya dê ew hêvî û umêdî şêne cî. Nûke firseteka baş ya li ber çavê ya li ber ya li pêş me ew îş hilbijartinê dahatîne bo Perlemanê Kurdistanê. Û şarezayiya hingû, xwîndina hingû, têgehiştina hingû bo waqi'ê evroyê Kurdistanê dê zor ya ferbît hing dengê xwe bidene wan kesa wan nûênera yê ku di perlemanê de parêzgariyê li bîr û bûçûn û hîvî û umêdê tengû dikin. Ev destkeftê hetanokê hatiye dest, pişka here mezin berhemê xebata Parta Demokrata Kurdistanê biye, parta hingû biye, zehmeta bab û bapîrê tingû biye, kes û karê tingû biye û nûkeş lazim e hing berdewam bin bo hindê ev zehmeta hatiye kêşan û ev qurbaniyet hatiye dan berhemê wê bo hingû bimînît û hing berdewam bin li serkêşîkirina bizava rizgarîxwaza gelê Kurdistanê. Ber wê xuşk û birayê ezîz. Ez hez kem daxwazeka birane li hingû bikem, çavvekirî bi hişyarî. Dengê xwe bidene wan wênera, yê ku parêzgarî li azadî û serbilindî û serferaziya miletê hingû dikin. Yê ku xak û welatê hingû diparêzin. Yê ku kerameta netewekê parastî û berdewam in li parastinê. Hêviya min ew e hing heme vêkra hindî mumkîn bît roja hilbijartinê beşdarî bikin û dengê xwe bidene kandîdê Parta Demokrata Kurdistanê lîsta 110 و min guman tê daniye ku lîsta partî dê serkeftîtirîn lîsta van hilbijartinane bît û înşallah hêviya Xwedê û hîmmeta hingo dengê tingo karwanê avedankirinê û berev serxwebûnê dê berdewam bît û înşallah hemû hîvî û umêd û awatê tingûş dihêne cî û gelek memnûn û zor zor em xêr bên û careka dîj dest xweşiyê û pîrozbayê lingû em yad bikin. Li dîvra Mesrûr Barzanî diyariyên rêzlênanê û yên taybet bi ser 182 qutabiyên serkeftiyên devera Zaxo parve kirin. Min hestê xûne veşêrin 110ê hilbijêrin Dengê xwe bidin. Partiya serok û serwer û mêr in. Hîn hestê xwe neveşêrin 110ê hilbijêrin. Dengê xwe bidine partiya serok û serwer û mêr in. Serok û ala rengîn e ew ne bid Kurdan çinîn e. Serok û ala rengîn e ew ne bid Kurdan çinîn e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Partî û rêbaza Barzanî hemî mêrxwaz û egîdê. Hemî cîhanê wê zanî xwedan qurbanî û şehîdê. Îlon dibêjin gulanê Kurdîn û werin dengdanê. Îlon dibêjin gulanê Kurdîn û werin dengdanê. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Hikmetanî û perleman e, partiyê e di sozdan e. Heta mirinê biparêzin mafê Kurd û Kurdistan e. Hikmetanî û perleman e, partiyê e di sozdan e. Heta mirinê biparêzin mafê Kurd û Kurdistan e. Serok û ala rengîn e, ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e, ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Lîsta Partî 110 e, yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e, yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Werin bibînin evrûke Kurdistan çawa nenûke dewlet serê Kurdîniyê Mesûd serwer û serok e. Werin bibînin evrûke Kurdistan çawa nenûke dewlet serê Kurdîniyê Mesûd serwer û serok e. Serok û ala rengîn e ew nebid Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebid Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Lîsta Partî 110 e yê dengî nedid guneh. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta Partî 110 e yê dengî nedid guneh. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Şoreşa me berdewam e heçiyê dengê Xuda me. Şoreşa me berdewam e heçiyê dengê Xuda me. Wê mafê Kurdîniyê da dijît bi aştî û aram e. Wê mafê Kurdîniyê da dijît bi aştî û aram e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Serok û ala rengîn e ew nebin Kurda çinîn e. Lîsta me ya 110 e yê dengî nedid guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Lîsta me ya 110 e yê dengî nedid guneh e. Lîsta Partî 110 e yê ne di dengî guneh e. Xebatê berket bê rizgar bê gel û milet. Dengê xwe bidin 110ê ew nebin em nabin dewlet. Berhemê xebatê berket bê rizgar bê gel û milet. Dengê xwe bidin 110ê ew nebin em nabin dewlet. Dewlet serê partiyane her û her me avedane. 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 Îlonê dibêjit gulanê Kurdî nû werin dengdanê. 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 Zavala me dengdane, dîsa dînî kin peymane. Zavala me dengdane, dîsa dînî kin peymane. 110 armanca me ye li saxwîna şehîdan e. 110 armanca me ye li saxwîna şehîdan e. 110 armanca me ye, 110 armanca me ye. Li serê baza pîroz e, li samêrên Xudan soz e. Li serê baza pîroz e, li samêrên Xudan. Zor zor spas. Dayê wela şirîn e, ez sond xwarî me. Hindî mabim ser dinê, gel milletî me. Dayê wela şirîn e, ez sond xwarî me. Hindî mabim vê dinê, gel milletî me. Heger zerra bixwazî, dayê xasiyê şerî me. Bavo xasiyê şerî me, xasiyê şerî me. Heger zerra bixwazî, dayê xasiyê şerî me. Bavo xasiyê şerî me, xasiyê şerî me. Dersuka xwîn hilgêre, gavî te yadgar. Nîşa kurê min bide, ka ew biket kar. Dersuka xwîn hilgêre, gavî te yadgar. Nîşa lawêt min bide, ka ew biket.